ژیان نامه ستانلی هاوتن دەستپێکە ژیانێ ویلیام ستانلی هاوتن لە 22 شوباتێ لە ساڵا 1881 لە ئیمی ڤیلاس دو وێستۆن ڕۆد ئاشتۆن ئەپۆن مێرسێی ji dayîk bûye. Kurê êkaneyê John Hartley Houghton-ye ku bazirganê pembî bû li bajarê Manchester û dayîka wî Lucy Marie bû. Li sala 1896 xêzana wî çûye bajarê Manchester û li gereka Alexandra Park akincî bûn. Ewa bitinê 2 mîlan dîr ji senterê bajêrî. Houghtonî li Kulîja Bowden û xwendingeha Manchester ya rêzmanê xwendiye. Piştî li sala 1897 xwendin bi dawî înayî, wî li ofîsa babê xwe kar dikir û yê berdewam bû ta sala 1912. Di wî demî de wî dest bi karê ekteriyê û nivîsînê kir, bi rengekê seretayî. Di salên 1905 ta 1906 bi xwebexş wek rexnegirê sînemayî kar dikir bo rojnama Manchester City News û di navbera salên 1905 û 1913 wî çendîn guhtar têbîniyên şanûgerî û vekolînên edebî bo rojnama Manchester Guardian nivîsandîne. Herwesa çendîn şanûyên nebelav kirî nivîsandîne. Kar û pîşe ji ber hemîn wî yên pêşîn pîlan li sala 1906 li Athenaeum Society li Manchesterê hatibû nimayişkirin. Hejmartin li sala 1907 li şanûya şajin li şarê London hatibû nimayişkirin. Xoşteviyê wegerkirî li sala 1908 li şanûya Gatey li şarê Manchester ku dibîte êkem şanûgerî ji çendîn şanûgeriyan li şanûya Gatey bihête nimayişkirin li Welatê Brîtanya. Çendîn şanûgeriyên din nivîsandîne ku bu cara êkê li şanûya Gatey hatibûne nimayişkirin. Mîna alavên serbixwe li sala 1909, Nifşê Genç li sala 1910, Xudanê Malê li sala 1910 û her wesa Fansî Azade li sala 1911. Bu mawayekî Houghtonî rêveberiya dezgehê Manchester Athenaeum Dramatic Society dikir û hin caran wek berhemhêner xizmeta wî dezgehî dikir. Ew berhemê ji hemiyan pitir deng vedayî şanûgeriya wî hên dil ji xewra dibît bû. Ewa bû cara êkê kompanya Hornimans li şanûya Aldwych nimayîş kirî li şarê London li sala 1912. Bû demekê dirêj hate nimayîşkirin li London û heya niha wek baştirîn karê wî dihête hejmartin. Piştî demekî di heman salda şanûgeriya Nifşê Genç bi serkeftiyane li şanûya Haymarket hate nimayîşkirin li London û li sala dîv de baweriya xwe bi xelkî bîne li şanûya Garîk hate nimayîşkirin. Hejî amajepêdanê ye çendîn kerestên Houghtonî mîna şanûgeriyên ne nimayîşkirî û wêneyê